Heftiyek bi ser xirvebûna mamosta û fermanberên Duhokê re derbas dibêt. Lê ta niha ew kesê ku bi rêkarên yasayî daxwaza moletê pêşkêşî kargiriya parêzgeha Duhokê kirî, nehatiye azadkirin. Û hemî amaje bi wê çendê diçin ku mamosta Bedel Berwarî di rojên cejnê de di zîndanê de bît. Gropê mamostayên nerazî li Duhokê jî Têbînî li ser desthilata dadwerî û êmnahiyê li parêzgeha Duhokê hene û vê serederiya desthilatê bi bêwijdanî li qelem didin. Cihê sersumana me vebû ku hemî hatine berdan bi kefaret tenha sêde mamosta Bedel nebî Bedel Ebdilbaqî Berwarî. Ev e cihê pirsiyareke arasteyî desthilata ya ya dadwerî dikin bi rastî yekem piştîngê ya îdarî li parêzgeha Duhokê û piştîngê ya emnî. Piştî du dawa ser hatine rakirin her ev e jî yanî dawa bi çi minasebe madem Molet hatiye dan û hatiye wergirtin fermî ji parêzgehê dîf yasa 2010 ya 11 ya xwepêşandana li Herêma Kurdistanê ku ji Parlemanê Kurdistanê derketî yanî hemî ew pêrabûn qanûnî şindêdigirin ku bi rastî yanî bû bête berdan bi kefalet heta ku ew dawa hatiye serrakirin ku ji vanekî bidan bi hindê ku da dadgeh bête kirin. Bi rastî yanî em bînîn nav vê cejnê de mamosta Bedel nehête azadkirin yanî cihê em bêjin yanî bêwijdaniyeke derheqa mamosta Bedelê de. Li destpêkê bi sedan kes ji layê hêzên Îmnahiyê ve hatibûne desteserkirin û piştî ku sozname jê hatine wergirtin, pitirîya wan hatine azadkirin. Lê 15 kes hatine zîndankirin ku hindek ji wan du kes li ser hatibûne dirustkirin. Dûmahî car jî 14 ji wan bi kefalet hatine azadkirin. Cihê amajepêkirinê ye ku hêzên Îmnahiyê rê bi dezgehên ragihandinê nedabû rûmala wê xirvebûnê bikin. Lewma jî nêzîkî deh rojnamevanan di nav girtiya de bûn. Daxwaziyekî ji wan a ev e bîye ku paşkeft bête dan. Daxwaziya duwê ev e bîye ku moçe bête dan di wextê xwe de bê gîrokirin hemî Hemî heyva. Daxwaza sê ev e bî ku mamosta Bedel digel Omêd bête bête rojnamevan bêne berdan ku ev e berî ev ê xirvebûnê hat bîne girtin. Piştî parêzeret me jê dixwe bexş ku keysê me rabîn û keysa ewil xilas bî ku çi ser me neçû keyseka dî ser me vekir ku me çara danaye polîsa û polîs me êşandîne polîs paş vebirîne ku ya tometeka ya bê Ya bê raman bî û ya bê ya bê binema bî. Rojname van bûye romala her bûyerekê biketin weke girdbûne weke xirvebûn. Lê mixabin dezgayên êmnahî hemî gava eva rojnamevana desteser dikin bê ku rojnamevan alîgir bîtin yê vê keysê. Yanî ew ne xwepêşander in. Ew hatîne bo romalê çi cara nabîtin ew rojnamevane bête desteserkirin heta li gor yasayê jî nabit bê neqîbê sendîkayê bête desteserkirin. Mixabin Behdînan rewşa rojnamevanî zêde xirab bûye. Yanî ev haletên girtin û lêdan û rêgirîkirin û pênedana zanyariyan ji haletan bûyne diyar de û beref xirabiyê çito simeta parêzgeha Duhokê jî têk de. Serarê wê çendê ku mamosta û fermanberên Duhokê hemû rêkarên yasayî bi cihê nabûn, ji bo encamdana xirvebûneke aştiyane li şazdehê vê mehê, lê desthilata Badînan daxwazkirina mafan bi tawan dizanît. Lewma jî çendîn bihane û sînaryo dirust kirin û bi sedan kes desteser kirin û bi gorey hez û berjewendiya xwe serederî digel vê keysê kir. Amed Birîfkanî, Kanalê Asmanî yê Peyam, Duhok.